PKK tevgireke unutaya. Welatê Angola li dijî kolonyalîzma Portekîzî di destpêka salên 1905yan heya salê 1974 da têkoşînek mezin da. Piştî berxwedana bi pêşengiya rêxistinên bi navê FNLA, UNITA û MPLA Portekîzî herî dawî di sala 1974 da neçarman ku welatê Angola tek bikin. Ev serkeftina Angola îlham da gelên bindest ku ji bo têkoşîna rizgariya netewiyê şer bikin. Mixabin, wan ne tenê ji bo têkoşîna dij dagirkeriyê mîrasêş. Heman wext ji bo şerê navxweyî pêgehînekê nû ji cîhanê rahişt. Unîtajetî, dewlemendiyên xwezayî ên bin erd û sererd ava paqij û cewê ku ji bo mezinbûna qehweyê guncaw e dikare Angola dewlemend bike. Lê ev yek pêk nehat. Piştî ku dagirker derketin, Unîta dest bi êrêşa li ser hikûmeta navendiya ji kolonyalîzma Portekî rizgar bûyî kir. Hikûmeta ku li gorî Unîta hatiye avakirin bi hênceta sedemên îdeolojîk û cudahiya fikrî êrêj dikir û wan îddia dikir ku ew ê Angolayeke azad û dewlemendtir ava bike. Lê armanc qet ne ew bû. Mesele ew bû ku cîhana pirbendî li ser Angola şerê hev dikirin. Unîta bêyî ku agirbest qebûl bike an jî tiştekî daxwaz bike tenê êrêj dikir. Yekane armanca wan ew bû ku melepene xirab bike. Ew pevçûnên ku Unîta têda wekî kirêgirtiyê kolonyalîstan tev digerî 27 sal dom kir û di vî şerî da nîv milyon Angolayî mirin. Welat wêran û kabil bû. Unîtaya ku bi xeta çep û maoîst dest bi têkoşînê kirî xwespart Amerîka ve guhorî hêzekê ku tenê artêş û polîsên welatê xwe dikuje û welatê xwe wêran dike. Ev rewşe heta 2002yan serokê Unîta Jonak Savimbi mirî jî berdewam kir. Piştî vî şerê alos ku di bin peyvên îdeolojîk da piştgiriya hêzên biyanî û qaçaxşetiya Almasa da hat kirin. Cîhana siyasetê li pêr xwe têgehîneke nû hişt, ew jî Unîta bû. Xeta xiyanet û cehşetî di bin vî navî da xwe rêxistin kiribû. Cûreyê Unîtacetiya PKK dema em li dîroka Kurdan a 100 salên dawî dinêrin diyar dibe ku bi gelemperî bi pêvajoyên Angola re dişipin hev. Bi taybetî krîza rojhilata navîn piştî sala 1990 ve guhez şerê navxweyî. Ev yek teşbî mejiya Angola dibe. Di dîroka me da rola unîtayîzmê ya ku hewl dide destkeftên Kurdan têk bibe PKK pêk dîne. Li sala 1974 û vir ve PKK ji dagirkeran bêhtir êrêşî îdeolojîk, leşkerî û siyasî li dijî rêxistin û kesayetên Kurdan pêk aniye. Bi taybetî li başûrê Kurdistanê şêwazê unîtacetiya PKK pir bi zelalî tê dîtin. Îro dijîtiya bi îstiqrar û rêxistinkerî ya rêveberî û medyaya PKK ya li hember PDK û Barzanî û li ser esasê argûmanên siyasî û îdeolojîkî ji rastiya PKK ya unîtajetiyê derdikeve. Ji dema ku şoreşa başûr ya di sala 1991 de li başûrê Kurdistanê li dijî faşîzm û kolonyalîzma Saddam serkeftinek bi dest xwe be anî li xeta Silêmaniyê duh ku hewlêrê dagirkerî ji holê hat rakirin. Ji vê demê heya roja îro PKK berê lûliyê tivengên xwe ziviran ser başûrê Kurdistanê. Ji vê dîrokê heya niha çi rêxistinên başûr êrêşî PKK nekiriye. Lê belê PKK hemû êrêş li ser wan pêk anî û her tim bi fermana dagirkeran tevgeriyaye. PKK di sala 1992 da Parlamentoya Kurdistan ya li hewlêrê ya ku di bin dorpêcê da bi zehmet têdikoşî wekî kemneperestî ragihand û li dijî başûr dest bi êrêşên xwe kir û got hêzên başûr dixwazin pêşiya dewletbûna Kurdan bigirin. Piştî Ocalan jî çoyî İmraliyê got PDK dixwaze dewletekê ava bike. Sînoran biguhurine. Ev jî başverûtiye. Bi vê hêncetê êrêşî ser hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Îro PKK bi gotina PDK hevkarê dewleta Tirkiye êrêj dike. Lê PKK bin baskê Şîeyên Iraqê de ye. Ku dixwazin dewleta Iraqê parçe nebe, yasagir, îcrakar, dadwerî û leşkerî û aboriya dibin navê dewleta Iraqê Statiya Kurdistanê da ji holê rakin. PKK li dijî dewletbûna Kurdistanê ye. Lê ne li dijî dewleta Iraqê ye û hemû derfetên xwe bikartîne. PKK li dijî şerîetê ye. Lê bi hemû îmkanên dewleta Îranê êrêşî PDK dike. Li ser sînorê Rojhilatê Kurdistanê û Îranê rê li tevgîra PDK Îranê û hêzên Komelayê digire. PKK bi sporê têkbirin û herifandina tevgerên Kurdistanî ye. Niha jî vê bisporiyê li dijî pêkhateyên serekeyên Rojhilatê Kurdistanê Mîna Pak, Komela û PDK Îran bikartîne û van tevgeran berdide hev. PKK bi awayekî veşartî di medyaya xwe da digot ku ev tevgerên Rojhilat başverû û kevnarin.
دراستی دا PKK شر لدیجی وان هیزان رادگهینه. ji salên 1907 heya îro li Bakurê Kurdistanê li dijî rêxistinên wekî Kok, Kawa, Ala Rizgarî, Dedekade û her wiha şerê çekdarî meşand û têkoşîr û rêberên wekî Ferîd Uzun û Alaaddin Kaplan qetil kirin. Ji sala 1986 ve bi dehan Kurdên li ser rêbaza Barzanî li Rojava ji aliyê PKK ve hatin qetil kirin. Piştî sala 2002 ev pêvajoya dij Kurd hêz zêdetir berz bû. PKK yek ajan û berpirsekî dewleta Sûriye nekuştiye. Lê ji Behzad Dursun heta Nusretîn Birêk gelek xebatkarên PDK'sê kuştin. Heya îro PKK û pêkhateyên wê yên beşê li Rojava yek sazî û dezgehên dewleta Sûriye neşewitandine. Hûn nikarin bibînin ku PKK ala Sûriye û Îranê şewitand dibe. Lê hûn dibînin ku PKK her roj ala Kurdistanê dişewitîne. Di DNA PKK da têkbirina pêşketin û sazî û destkeftên gelê Kurd heye. Ev şêwazê PKK'yê unûtajetiye. Beyî dîtina vê rastiya PKK tu parçeyên Kurdistanê nikarin li ser lingên xwe bisekine. Unîtaya Angola piştî ku 9 milyon mirov kuştî û welatê xwe qabil kirî hilweşiya. Gava dizanî hildiweşe bêhtir tund dibû. Lê gelek vebijêrkên PKK hene. Heke Îran çênebe dişe Iraqê. Ger Iraq çênebe dê bişe gel Tirkiyeyê. PKK her dagirkerekê Kurdistanê li dijî pêkhateya rewaya li Hewlêrê bikartîne. Li Kuderê ji bilî wê rêxistinekê Kurd hebe PKK dijminê wan e. Şêwazê PKK'yê unûteciyetî ji unûteciyetiya Angolayê ye. Unûteciyetiya PKK ji ya Angolayê xeternaktir û rêxistinkerîtir e. Pêzbiya ku civaka Kurd xwe ji vî şêwazê unûteciyetiya PKK ya ku bûye êşa penceşêrê rizgar bike.